Mihwerê Keskê yê ku bi dihên cara çeteyên DAIŞ'ê êrîş li ser kirine da ku bikin bin kontrola xwe de û her carekê jî hatine şikestin li ser destên pêşmergên lêşkerê roj yên qehreman di wî sengerî de û gelek ji wan hatine kuştin û girtin bi destên wan qehremanan û di şerê dawî de ji êrîşkirina çeteyên DAIŞ'ê li ser mihwerê Keskê û Eskê Mûsil pênc pêşmergên qehreman hatin birîndarkirin lê berovajî wê jî bi bîstan çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û çendîn tank û hemerên wan hatin sotin li ser destê pêşmergên qehreman bi serpereştiya fermandar Bedelbendî û efser û endamên hêza leşkerê roj li wî mihwerî. Şerê me li dest pê kir saet ji 5 û tiştekê dest pê kir. Ewil ji Eskî Mosil dest pê kir wana. Piştî berxwedaneka mezin û xweragirtineka yekcar zêde, hevrikiyeka dijwar li gel van DAIŞ'ê rezîl wana şikestin li wêrê wan îna. Piştî hingê şerê xwe veguhast bo Sipayê yek. Sipayê yek piştî hingê şinîka li vêrê dest pê kir. Çend seyare ket întîharî û tankeret wan û hemar hatin li vêrê xwe bi hevalet me ve nêzîkatî hevalet me kir. Hevalet me ew jî peqandin bi saroxa û hîmeta van gencê tene û berpirsê wan. Li demhijmêr pêncê sibehê şerekî giran di navbera pêşmergên Hêza Leşkerê Roj û çeteyên DAIŞ'ê de dest pê kir û hat berdewamkirin li çend demhijmêra û tê de pêşmergên Hêza Leşkerê Roj qehremaniyek mezin digel hemahengiya Lîwa Wehîd Kovelî de kirin. Mentiqeka stratejî ye bo bo DAIŞ'ê yanî ev çendîn cara zanî mihawele dikin ku vî cihî bigirin DAIŞ zanî. Berî berî fetrekê jî eyne hicûmeke mezin bi ser vê toybeyî ser vê Rebî'ê yanî bes neşon yanî tesîrê bigihînê yanî dîsa wekî vê carê jî berî duhî eyne wekî duhî jî dest pê kir saet her pêncê yanî xwe dikir zanî wê diyawanê hey bes destpêka şerî li Sipoyeyî dest pê kir li vê re saet 6 dest pê kir. Şefereka xwe îna Efrîka wêliyê vekir ku quwetê xwe yê întiharî yanî daxilî ser mihwerê me bikin, mihwerê keskê. Her careke ku çeteyên DAIŞ'ê êrîş kirine li ser cihên pêşmergên Hêza Leşkerê Roj hatine şikestin û tirmên xwe bi şûn xwe ve hiştine û dest bi ravê kirine. Wêrê DAIŞ me şikandin û bi reva xwe re negehîn cenazê wan jî mane di van hala de piştîngê mihawle jî kirin bêne cenazê xwe her me rêk nedayê û dewrê va pişmerga tiviya neyê tecbîrkirin ev pişmergê di qehreman in tiviya her wextekê li bîr bidin mirov li vêrê çend wesfa vî pêşmergeyî bike îhtîmala xelkekî jî dîrî me ew bêjin ev e mubalaxeya tê de bes xelkek eger bê tu xwe nêzîkî vî pêşmergeyî bi tu qehremaniya vî pêşmergeyî bibînî dê hingê zanitin eva em dibêjin kêm e bo va pêşmerga. Her şerekî ku pêşmergên qehreman yê Rojavayê Kurdistanê tê de beşdar bûne, pencemora wa tê de diyar e û dijmin beramberî wa hatiye şikandin. Ji Mehwerê Keskê, Cemîl Osê, Ark.